Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî civîna li gel sînatorê Amerîkî John McCain bi erênî danîn. Doh li bajarê Mûnixê Almanya civîneke di navbera Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û sînatorê Amerîkî John McCain bi rê veçû. Piştî bidawî hatina civînê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand got civîna li gel John McCain gelekî baş bû. Derbarê navaroka civînê li gel McCain de Barzanî got behsa rola pêşmerge û alîkariya mirovî bo penaberan her wisa kes kir li ser alîkarîkirina bêtir bo gelê Kurdistanê jî hate kirin. Civîna Barzanî û McCain li dûrî çavên dezgehên mîdyayî li dar xistin. Lê bi ti dezgehekê nehate dahîn got derbasî nava hola civînê bibin. Ji aliyê Amerîka ve jî çend endamên Komîteya Leşkerî li Kongresa Amerîkî beşdar bûn. Di destpêkê de ji aliyê Herêma Kurdistanê ve tenê Serok Barzanî amade bû. Piştî demekê ji destpêkirina civînê Wezîrê Pêşmerge Mustafa Seyid Qadir jî tevlî civîna Barzanî û McCain bû. Herwiha Barzanî balkişand ser civîna xwe li gel şawermendeya Almanî Angela Merkel û diyar kir got Merkel soza alîkariya leşkerî yên nû bi hêzên pêşmergeyên Kurdistanê daye. Di hevdîtinekê de li gel rojnameveya El Hayat û di mijareke din de Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî dibêje heta niha ne rejîma Sûrî û ne dejberiya wî welatî hebûna gelê Kurd qebûl nekirine. Lewma od bîne got zehmetiyên Kurdên Rojavayê qebûl bikin rewşa wan vegerê weke berî destpêkirina şewreşa Sûriyê. Barzanî di hevpeymaniyekê de li gel rojnameveya El Hayat a Londonî diyar kir got ew ji aliyê Qeîda weke armanc hatiye girtin. Lê te kes dike got Daişê nikare bigihêjê wî ji ber baweriya wî bi gel û hêzên wî tê. Derbarê rewşa Kerkûkê de Barzanî wiha dibêje Kerkûk ti carî wê nekeve destê Daişê de. Em ti cara rê nadin ti hêzekî derbasî Kerkûkê bibe û eger artêşa Iraqî bixwaze vegerê Kerkûkê wê pêwîstiyeke li hevkirinekê çê bibe. Li ser kursiyê Herêma Kurdistanê jî Barzanî dibêje ez ti carî qebûl nakim got her dem bimînim serok û ez dixwazim vî emanetî bixim destê kesên din de. Derbarê serxwebûna Kurdistanê de Serokê Herêma Kurdistanê diyar kir got piştî şerê cîhanê yê kemîn bêgo li Kurdan vegere ew parçe kirin. Barzanî car din te kes dike got xwesteka wî ew e Kurdistana Iraqê bibe dewleteke serbixwe. Herwiha Barzanî behsa şandina hêzên pêşmerge ji bo Kobanê dike û razîbûna Tirkî li ser derbasbûna pêşmerge ji bo Kobanê weke mizgîniyekê didêzanîn. Barzanî herwiha dibêje me ji Amerîka û Tirkiyê re got em amade ne got 3000 pêşmergeyên bişînin Kobanê lê berpirsên li Kobanê bi tenê hêzeke piştgiriyê xwestin.